Prensîbê 15 Serkeftin li ser gumanê. Derbarey baweriya me tûşî gumanê bibin li dûr qurtalbûnê giring e em bizivirîne sozên Xwedê ku di peyva xwe de dayne me. Dê sê belgeyan bînîn bo rastiya qurtalbûna me li beşê 5. Eve ye ew ê bi av û xînê hatî. Îsayê Mesîh ne bi avê bi tinê, lê bi av û xînê yê hatî. Giyanê Pîroz yê şehdeyê didet jê çinku Giyanê Pîroz rastî ye. Yên şehdeyê diden sê ne, Giyan û av û xîn. Eve her sê ye heman şehdeyê diden giyan û av û xîn. Dê her êk ji van bi kurtî wergirîn. Derbarey şehdeya avê piştî Yuhennayê Me'medan Îsayê jêrav kirî ev peyvet Încîla xwe de ragihand, Yuhenna êk ayeta 34. Min jî dît û şehdeyî da ku eve ye Kurê Xwedê. Mamosteyê direwîn hebûn li wî demî. Xwedawendiya Mesîhî berî jêravkirinê û piştî jêravkirinê jêk cuda kirin. Yuhenna dibêjît nexêr, ew Kurê Xwedê ye, ne kure piştî jêravkirinê. Nav ilvêre amajê dideyte jêravkirina Yuhennay demê giyanê pîroz. Wênê kotrê li ser nîşiya û dengê ji esmanê got, Eve ye kurê min ê xweştivî, ew ê dilê min pê xweş bûyî. Ji bo şehdeya xwînê Yuhenna li beşê 19 ayeta 34 lê êk ji serbazan rimek li kêleka wî da û Di gavê de xwîn û av derkeftin. Yuhennayê hinartî li Încîla xwe de li beşê ne ayeta êk ta 35 yê ku eve dîtî û yê şehdeyî de ye. Şehdeya wî jî ya dirist e û ew dizanî ku ew yê rastiyê dibêjît da hîn jê bawerî bînin. Eve şehdeyî ye. Ku Mesîh kî ye, da ku em baweriyê Încîlê sebaret şehdeya giyanê bînîn, demê Îsay soza harîkariyê day il Yuhenna 15 ayeta 26. Demê ew harîkar dihêt giyanê rastiye dê şehdeyê bo Îsayê Mesîh det. Bi çi şehdeyê da? Da ku Mesîh ji nik Xwedê yê hatî. Ew û Baab êk in, çunku li destpêka xizmeta wî digel bûn. Yuhennay 15 ayeta 26 dibêjît, Hîn jî dê bo min şehdeyê den, çunku her ji destpêkê hîn li gel min bûn. Eve ye her sê piştrastên serekî ne, Yuhenna êk, 5 11 şehdeyê jî eve ye. Xwedê jiyana her û her daye me û ev jiyane di nav kurê Xwedê de hey. Jiyan jî ya hey ew ê bihirit kurê Xwedê de ney jiyan jî nîne. Yuhenna êk beşê 13 ayeta 5. Van peyvan dixwînîn. Ewên Yuhennayê şirovet ket ka bo çî name nivêsiye. Min eve bo heweyên bawerî bi navê Kurê Xwedê hey nivîsîn da bizanin ku ew e jiyana her û her ya hey û da baweriyê bi navê Kurê Xwedê bînin. Zor kes hene du dil bi baweriya xwe hene. Bo dil aramiyê û piştrastiyê bînin, zor kes dibêjin em nizanîn ta ku beramberî Xwedê xwe rabiwestîn. Lê Yuhennayê nivêser bi eşkerayê radigihand da ku bizanin ku hewe jiyana her û her ya hey û da baweriya bi navê Kurê Xwedê bînin, bi vê çendê dizanin me jiyana her û her ya hey. Demê Yuhenna Încîla xwe nivîsî li dîmahiyê ev peyve gotin. Heman peyv nama xwe da nivîsiye. Yuhenna 20 ayeta 31 bixwînin. Dê bînî ku li ser armanca nivîsara xwe tomar diket. Lê eve hatine nivîsîn da hîn baweriyê bînin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê û ew e bi rêka wî baweriyê jiyan bi navê wî hebît. Li vêre basî nebawerdara diket. Nivîsîna Încîlê meremeka cuda hebû ku dupat diket Îsayê Mesîh Kurê Xwedê ye. Me pêtivî bawerî yê bînîn da ku me jiyana her û her hebît. Lê demê name nivîsî bû bawerdara nivîsî da rastiya jiyana her û her dupat biket û dudil nebin. Pisyarek bo hizirkirinê û bi cih înanê. Çawa peyva Xwedê bi kar bînîn bo piştevanî û bihêzkirina baweriyê? Li Roma 10 ayeta 17 dibêjît, Ev ca baweriyê jî bihîstinê têt. Peyva Xwedê ya li ber destî bixwînin û di baweriyê de geşe bikeyn, peyva Xwedê hêzeka mezin heye. Di xwendina peyvê û dilê xwe bo vekeyn. Dibînîn giyanê Xwedê şehdeyê bo giyanê me det em zarokêt Xwedê ne û Pertûka Pîroz ya bi mifa ye bo fêrkirina me û bi hêzkirina baweriya me û me bi kar diînit di karê wê de. Prensîp dubare bikeyn demê dudil bîn di baweriya xwe de, divêt bi zivirîne sozên Xwedê ew ê di peyva wî de û li ber destê me ye.